Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 40. Nivîskar, muellif Selîm Îbrahîm Sadir, werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. Xwişk û birayên delal, li vîdyoya me ya ji beriya vê de me behsa zeftkirina ziman dikir. Yanî neştexilandina zêde û ehemiyeta vê, fezîleta wê. Vîdyoya me dirêj bibû lê belê behsa me temam nebibû, Xwedê hez ke li vê vîdyoya xwe de em ê vê behsê temam bikî. وقال فيلسوف كما أن الآنية تمتحن بإطنانها فيعرف صحيحها أو مكسورها كذلك الإنسان يعرف حاله بمنطقه. Feylesûfekê gotiye, Çawa ku firax bi destlêdanê bi dengê wê tê zanîn ka ka şikestiye yan saxlem e. Welî mirov jî halê wî bi ştexaliya wî tê zanîn. Mesela mû mû wextê mû destê xwe li cerikê an qoçxanekê an firaxekê daye, mûnê ew piştî mû tiliya xwe destê xwe lê daye, vêca deng jê hatiye, mûnê bizanbe ew firax, ew cere, ew denik ka şikestiye an neşikestiye. Welî jî insan, insan jî welî ye. Wextê ku ştexiliye, dengê xwe kiriye, yanî qîmetê wî, sewiya wê ya ilmî û kultura wî, roşen roşenbêriya wî û an jî cahiliya wî derdikeve meydanê, derdikeve holê. Weqale ba'dul hukemai, Men kesure kelamuhu kesuret asamuhu. Aqilmendekê gotiye, Kesê ştexaliya wî zêde bibe, gunehên wî pir dibe. Kesê ku ştexaliya wî zêde bibe, gunehên wî jî pir dibe. اجتمع قس بن ساعدة وأكثم بن الصيفي فقال أحدهما كم وجدت في ابن آدم من العيوب فقال هي أكثر من أن تحصر وقد وجدت خصلة إن استعملها الإنسان سترت العيوب كلها قال ما هي قال حفظ اللسان. Rojekê Qusê kurê Seîde û Eksemê kurê Seyfî hatin nikhev. Di aqilmendên Ereba Qusê kurê Seîd û Eksemê kurê Seyfî Seyfî hatin nikhev. Yekê ji din yekê ji din pirsî. Yekê ji yê din pirsî. Tu çend eyb û tu çend eyb li li benî Adem de dibînî? Ti li însanî de li benî Adem de çend eyba dibînî? Yê di got, Hewqe gelek in, nayên êjmar, nayên êjmarê. Eyb û qusûrên benî Adem ya însanî hewqa gelek in, nayên jimarê. Lê belê ez xisletekê dizanim ku heger însan wê bi cih bîne, wê xisletê, wê exlaqê bîne cih, wê meziyetê li xwe de peyda bike, yê eybên wî hemûya veşêre. Got ew çi ye? Got zeftkirina ziman e. Wextê ku zimanê xwe, ezmanê xwe zeft bike, ew ê eyb û qusûrê xwe hemûya bide veşartin. وحكي أن بعض الحكماء رأى رجلا يكثر الكلام ويقل السكوت فقال إن الله تعالى إنما خلق لك أذنين ولسانا واحدا ليكون ما تسمعه ضعف ما تتكلم به. Rojekê eqilmendekê zilamek dît, gelek diştexiliya û kêm devê xwe digirt. Yanî eqilmendekê zilamek dît gelek diştexiliya, dipeyîviya û kêm devê xwe digirt, zimanê xwe kêm zaf dikir, her diştexiliya, hûlî gotê, Xwedê Teala du guh dane te û zimanek tenê. Xwedê Teala du guh dane te û zimanek tenê. Dawe ku tu du behra guh bidî û behrekê bipeyîvî. Lazim e madem ku mû du guh heye û du guh hene û zimanek tenê heye, lazim e mû du behra guh bidê, guh bide ştexaliya xelkê û behrekê bipeyive. وكان شاب يجالس الأحنف ويطيل الصمت فأعجب به الأحنف، فخلت الحلقة يوما فقال له الأحنف: تكلم يا ابن أخي. فقال: يا عم، لو أن رجلا سقط من شرف هذا المسجد هل كان يضره شيء؟ فقال: يا ابن أخي، ليتنا تركناك مستورا. Rojekê lawek hebû diça sohbeta Ehnef. Ehnef navê alim ke, veca lawek hebî diça sohbeta wî, diça dersa wî. Lê napeyivî. Yanî dewam bi timî sukût dikir, napeyivî. Keyfa Ehnef jê re hatê. Keyfa Ehnef wî alimê mezin wî lawê re hatê. Rojekê piştî meclis feşkilî Ehnef jê re got. Piştî meclis feşkilî însan ji meclisê bilav bîn, ew û Ehnef man tinê, Ehnef ji wî lawê re got, Birazî ka biştexile, ka ştewaniya bîje ji me re. Lawî got, Mamo, gelo heger zelamek ji banê vê mizgeftê de bikeve, tiştekê pê bê yan na? Ez me ev difikiriya. Yanî ka ji banê, ji quba vê mizgeftê, vê camiyê zilamek jê bikeve, ji serê banê wê, ji serê qubayê bikeve erdê, ka tiştekê pê bê yan na? Yanî tiştê gulî betal, tiştê gulî pê eleqe got, Ehnef hûlî got, Birazî, xwezî me me tu neştexilandîbûayî. Xwezî me tu neştexilandîbûayî, me lê gota qey tu yanî însanek Alimî, zanayî, lê belê te bi vê ştexaliyê cahiliya xwe û bêeleqetiya xwe derêxist meydanê.